Ev xeleka bi sponsoriya Elîm Shop. Sosyal medya di civaka me de. Bikaranîna sosyal medya di civaka me de û bandora wê li ser millet. Li destpêkê Li destpêkê em ê behsê hinek başa kin di nav milletên biyanî de û yek ji wan başa jî danûstandina hezr û bîra di navbera wan kesên ku hezrên wek êk heyîn. Di do, belavkirina reklamkirinê, bikaranîna malperên sosyal medya ji reklamkirinê re mal û kar û baran re gelek giring bûye. Ji ber ku belavkirina bi van platforma bileztir bûye li gor reklama berê ya roşnama û rêkên dî. Derbirîna nêrînan, mirov bi rêka van platforma kare nêrînên xwe bêje û guherînan jê çêbike. Sensibilîzîxon kampanyên yan hemlat tewîya. Platformên medyayî karin ji belavkirina hemlat tewîya re bêne bikarînan. Da ku endamên civakî karibin xelkê xwe perwerde bikin û bi tir şehrezayî, kultur û folklorê xwe bikin. Bi destveînana derfetên karî, gelek rewşenbîr karin di van platforma di sosyal medya de ji xwe re kar bikin. Me başî gotin em ê xerabiya jî bêjin. Bikaranîna sosyal medya bandora xwe li ser tevahiya civakê dike û dibe sedema gelek arîşa û metirsiyên civakî. Ew jî yek, zimandirêjkirin li ser namusa xelkê. Di do, belavkirina kerb û kînê di nav xelkê de. Sê, birîndarkirina hestên xelkê. Çar, tenemmür yan henekpêkirin li ser afirandina Xwedê. Pênc, komîntên xerab û bêraman. Ev başên me gotin bi mixabinî ve em yek ji wan lêv milletê me de nedîtiye. Lê her pêncên xerab rojane em dibînin ji ber em sosyal medya berûvajî bikardînin. Lê hêviya me ew e xalên baş ji xwe re bibî û yên xerab biavêjî. Silav. Thank you.